Em niha li gundê Dişîşê ne, yek ji gundên rojavayê bajarê Til Temrê ye. Li vir agir bi zeviyê genim ketiye. Li gorî gundî dibêjin heta niha nêzî 200 dolim şewitiye. Her wiha hewldanên tîmên agirkujê heye ku vî agirî vemirîne. Her wiha xelk jî li vir kom bûne da ku vî agirî vemirînin. ده يا جماعة ده الكل كل اللي واقف روح طفيه. دشيشه مع الله.